Êrişên Devleta Tirka dagirker û çetên girêdayî wê li ser gundewarên Rojavayê Girê Spî û gundewarên Enîsa bê navber berdewam dikin. Di êrişan de sivîl têne hedefkirtin, mal û milkên sivîlan tên hedefkirtin. Her wiha di encama êrişan de encama topbaranê de zeviyên sivîlan tê şewtandin. Rûxmê Agirbestê Devleta Tirk amadekariya şerekî mezin dike. Barargehên leşkerî ava dikin, noxteyên çeteyan ava dikin. Heya niha 5 barargehên leşkerî hatine avakirin û 33 noxteyên çeteyan li ser li gundên dagirkirî hatine avakirin. Satırê xwe jî çê dikin. Ev jî tê maneya ku amadekariyeke şerekî berfireh dikin. Sevkiyatên wan ên leşkerî ên çekên giran jî li gundên dagirkirî hene. Niha em li gundê Hoşan ê girêdayî Rojavayê Enîsana li ser vê rêyê sivîlek hate hedefkirtin. Dema ku dixwast ji Hoşan gundê Hoşan derbasî bajarê Enîsa bêj aliyê Devleta Tirk ve hat hedefkirtin. Birîndar bû niha rewşa wî ber bi başbûnê ve diçe. Hevalê min karibe berê kamerê bide barargeha leşkeriya Devleta Tirk ku ji vir de jî xuya dike. Tê xuyakin ku mal û milkên sivîlan dişewitênin şwa kamerê de dîmene te ji xuya dike ku dûman li wê derê heye. Devleta Tirka dagirker di van barargehê xwe de füzeyan jî çekên xwe giran êrişî sivîlan dikin. Ji wan barargeha ev êriş pêk tên. Wek ku me got heya niha 5 barargeh hatine avakirin. Her wiha barargeh jî dibistanên ku niha hatine dagirkirin ne. Dibistanên ku zarok tê de dixwandin niha ji aliyê Devleta Tirk ve wek barargeh têne bikaranîn. Çetên girêdayî Devleta Tirka dagirker li gundê Kefîfayê girêdayî Rojavayê Girê Spî ku dibin dagirkeriyê de ye noxteyên nû ava dikin. Di avakirina noxtê de blokên tirbên goristana gund hil dikin û bikartînin. Devleta Tirka dagirker derdora barargehê xwe bi satiran dorpêş dikin. Her wiha gundên ku hatine dagirkirin bi giştî dest bi avakirina satiran kirine.